Cudî silav bo te jî di roja yekê Gulanê de ev şahiya ku tê lidarxistin ji kîjan dever û deverê beşdarbûn jêr çêbûye û dixwazim hinekî Cudî tu dengê min dibihîze? Cudî heger tu dengê min dibihîze min got îro yekê Gulanê li mizgeftê şahiyek tê lidarxistin kî û kî beşdarî vê şahiyê bûne ji kîjan bajar û bajarî ye? Ez ê hewl bidim dîsa vegerim cem Cudî heger têkiliya me pê re qut dibe bînerên hêja ez bawerim deng nayê bihîstin ji cem Cudî. Li mizgeftê bînerên hêja ji gelek deverên kantona Cizîrê taybet ne ji Hesekê ji ber ku Hesekê taybet wê îro şahiya wê li Parka Çarê Nîsanê bê lidarxistin lê li Tirbespiyê li mizgeftê ev şahiyê tê lidarxistin. Me dît Dîlan jî hatiye gerandin, amadekariyeke baş jê re dihate kirin. Heger têkiliya me bi Cûdî re çêbibe em ê dîsa jî berê xwe bidin wê deverê û atmosferê bi berfirehî nas bikin. Cûdî dîsa silav bo te, bawerim te deng nedibihîst. Min got di roja yekê Gulanê roja karkeran de li mizgeftê ev şahî tê lidarxistin. Ji kîjan bajar û bajarî beşdarbûn ji vê şahiyê re çêbûye? Belê Bêrîtan dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe îro yekê Gulanê ye roja cîhanî ya karkeran e weke cejna karkeran tê naskirin. Îro jî li bi taybet li ser asta kantona Cizîrê ji xwe li sê deveran şahî tê lidarxistin. Yek ji deverên ku tê lidarxistin jî niha em cihê lê Li mizgeftê ye ku girêdayî bajarê Tirbespiyê ye. Xelkê Amûdê, xelkê Qamişlo her wiha navçe û gundewarên wê xelkên Tirbespiyê îro bi hevdûra vê rojê li mizgeftê pîroz dikin. Di heman demê de xelkên Girkêlekê, xelkên Dêrikê û Berav û Koçerata jî li li gundê Siwîdikê girêdayî Dêrikê vê rojê bi hevdûra pîroz dikin. Ji xwe saet pêncan de jî li bajarê Hesekê wê şahî were pîrozkirin. Niha em li vê derê ne şahî hîna dest pê nekirê. Lê ez dixwazim otomosfera li vê derê hinekî ji we re ragihînim. Ji xwe li vê derê di bin dirûşmeya bi banga aştî û civaka demokratîk werin em bi hevdû re yek golanê pîroz bikin. Di bin vê dirûşmeyê de ev şahî tê lidarxistine. Ji xwe xelkên herêmê bi Kurd, Ereb û Suryanên xwe hemû di vê şahiyê de hazir in. Rêveberiya Xweser hazir e. Her wiha cotkar hazir in, Yekîtiya Cotkara hazir e. Kesên ku me peyamên wan jî girtinî vê yekê dibêjin ku yekê Gulanê weke roja karkeran hate naskirin lê cîhan pabendî vê yekê nabe. Îro li gelek deveran ji bo wana pîrozbahî tune ne lê dibêjin bi Partiya Karkerên Kurdistan re me karibû em vê rojê nas bikin, xwedî li vê rojê derkevin, di vê rojê de li hevdu kom bibin. Ji xwe çend kîliyên din wê şahî dest pê bike ye lê beriya dest pê bike ez dixwazim peyamekê werbigirim Berzan Silo ku xwe jî Rêveberê Yekîtiya Cotkarê ya bajarê Tirbespiyê ye dixwazim peyama wî werbigirim. Destpêkê dema te xweş be cejna karkeran we pîroz be. Cejna karkeran li pêşî li we jî pîroz be. Cejna ronahî û li Serok Apo pîroz be. Banga Banga Rêber Apo kiriye, îro hûn yekê Golanê pîroz dikin, peyama we çi ye îsal? Peyama me wek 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 kedkarê cîhanê û taybet ê Rojava em piştgiriya peymana Serok Apo dikin ku vê aştiyê û aramiyê destpêkê Rojava û Rojhilata Navîn pêk pêk bê. Em Piştgiriya seroka bikin em li pey serokê xwe ne heta dawî weke weke kedkaran li pey serokê xwe ne heta dawî ku ev peymana ku banga kirî pêk were û serokê me azad bê nava de. Ha beriya çend roja konferansa Yekîtiya Teldarxistin ji bo ku ev di pratîkê de were pêk anîn dîsa banga we û peyama we di vê rojê de bi taybet çi? Ji xwe ji bo yekîtiya yekîtiya Kurdî Em wek kedkar em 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 ji berê de yekîtiyê re ne em dawa yekîtî me dawa yekîtiyê dikir û em piştgiriya yekîtiyê dikin heta dawî heta nuqta tawî di laşê me de canê me de ye em bi yekîtiya Kurda re ne û bijî yekîtî û bijî yekîtî û bijî yekîtî. Gelek spas kir. Ehla û sehla ser çav. Bêrîtan ev bo me dixwest peyamekê jî werbigirin. Na hevala me Leyla hinekî dîmenan ji we re bide. Otomosfera li vê derê ku tevî hawa gelekî germ e li vê derê lê dîsa jî li vê derê him ciwan him kal him pîr him zarok. Li vê derê li qada ku şahî lê tê lidarxistin, li vê derê bi hevdû re şahiyê pîroz dikin. Ji xwe hîna şahî dest pê nekiriye, hîna dem jê re heye. Lê wê bi piştî çend kêliyên din dest pê bike. Gelek komên stranan, komên govendan hene. Her wiha axaftin bi navê Yekîtiya Cotkaran wê were kirin. Her wiha bi gelek saziyên din axaftin were kirin. Di heman demê de ev şahî wê bi dîlan, stran her wiha bi mirov dikare bêje çalakiyên hunerî wê hêna zêdetir zengîntir bibe. Ji xwe ev şahî berê ku niha dest pê bike jî wê heta saetê siyan didiyan berdewam bike. Yanî hîna gelek saet jî re hene. Xelk jî li vê derê bi cil û bergên xwe yên kurdî her wiha karkerên ku her roj dixebitin îro ji bo roja xwe îro li vê derê ne îro vê rojê bi hevdû re him bi malbatên xwe re bi hevalên xwe re îro vê rojê pîroz dikin. Em dikarin bi vî awayî bi awayekî kurt dikaribin peyama kesên hazir jî her wiha otmosfera ku li vê derê çawa ye bi vî awayî ji we re rakînin. Gelek spas dikin nûçegihana me Cûdî Elî ku te bi vî awayî dikarîbû atmosfera roja yekê Gulanê ku wekî şahî li mizgeftê tê lidarxistin li gel me û li gel bîneran parve kir. Malî ava.